Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo Bahoz Brahîm wê ji Elmanya mêvanê me be. Dema te xweş be mamoste Bahoz, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema te jî xweş be ser çavê min. Spas. Silav û rêz bo we teva. Spas mamoste. Di destpêkê de mamoste em dixwazin hûn hinekî behsa jiyana xwe bikin li Sûriyê. Qonaxên herî giring û balkêş di jiyana we de çi bûn? Li min bibûre xweşka selam ez deng xweşik nakim. Belê ez ê pirsa xwe dubare bikim mamoste Bahoz. Em destpêkê de dixwazin hûn hinekî behsa jiyana xwe li Sûriyê bikin, qonaxên herî giring û balkêş di jiyana we de çi bûn? Min li Sûriyê li zanîngeha Tişrîn bûm, sê sal ez li wir mam, dûr ez hatim zanîngeha Furatê. Min zimanê erebî bi dawî aniye. Du wê re gerek ez biçûbane eskeriyê lê ez çar sal e wek veşartî mam li bajarê Hesekê min mektebek li pêşiya adab vekiribû ew zanîngeha adab jê re dibêjin. Li ser komputer min dinivisand, min muhadere çêdikirin. Danûstandina min bi textorê cam'a re bû. Min li wir jî alîkarî bi xwendevanan re dikir. Ê di destpêka 2011 de ku koçber bûn, ez hîn li Sûriyê bûm, alîkarî bi wan re dikir di riya xwendinê re. Û piştre berî ku DAIŞ bikeve Hesekê de min nema karîbû ez berdewam bikim ji ber ku ciyê ku ez lê tev ereb bûn ez tenê kurd bûm. Belê. Ez hatim Qamişlo li wir jî wek dibê fir'ekî dî hebû yê mektebê bû. Me vêce li wê derê kar kir. Ez salekê jî li wir mam, min nema karîbû ez berdewam bikim ji ber meselê eskeriyê wan ez derketim Ewropa di serê 2015 de. Belê, te behs kir, te behsa jiyana xwe kir piştî zanîngehê, piştî wêjeya erebî. Lê ez dixwazim tu hinekî behsa berî xwendina xwe, berî zanîngehê bike, çi tî bîra te, zaroktiya te, hevalên te li Qamişlo, dixwazim tu hinekî behs bike jiyana xwe. Ez çi ji te re bêjim, zaroktiya me wek viqa zarokê xelkê bûn, em li taxa Enteriyê bûn. Belê. Wek bi navê xwe em malbat in, malbata Brahîmê Gewrê dibêjin yanî bes li ser hewiyê te dît dênin Îbrahîm wek dibê bi erebî lê ew bi xwe Berhîm tê. Bavê min mamosteyê 16 sala çû Siûdiyê alîkarî bi me kir, ber me de teebî em dane xwendin. Em li taxê mezin bûn, taxa Enteriyê. Di destpêka sefê niha wan çaxan de min dest sazê kir. Min xwe pêş xist, ez tê de gelekî min li ser dîlana kurmancî kar dikir. Belê. Carikna ez çûma daweta wek wek mewhîbe wek ne ji bo yanî wek bê mesela riziq yan pera yan xwedîkirin. Ez dûv re çûme taxa ba misteşfa mezin ya wetenî. Mala xwehka min li wir bû, ez çar sala li balê ma. Li wê derê min xwendina xwe vêca berdewam kir. Çaxê ku ez hatim Mihsîça, min li wir xwend ez nema çûme zanîngehê û hatim. Ev berî ev di 2006 û heft wa de bû. Belê. Lê ji bo di 2005 de em ji zanîngehê wek dibê em fesil bûn salekê em sê bira li bi hev re me dixwend. Ew jî kete mesailê û însan ne kurd in hizbî ne em salekê ji camia xwe em mehrûm man. Ji wê pê de ew mişkile bi me re çêbû navê me li Şamê hildan. Em hatin her yek ji me koçber bû li devereke dî em nema li cem hevdû man. Yek çû Helebê yek li Latqiyê maye ez hatime Hesîça. Heger pirs ne te hebin ji bo zaroktiya me normal bû yanî wek fiqa xelkê medrese û xwendin û Belê. dibistan çûn û dihatin. Baş e mamoste Bahoz. Sûrî. Sûriyê ket aloziyê de gelek şagirtên jîr û jêhatî lê hebûn. Piraniya wana berê xwe dan koçberiyê. Gelo tu jî sedem alozî bû yan xwesteka te hebû derfetên baştir û jiyanek xweştir? Rastî ez ne ne ji bo jiyaneke xweştir ez hatime vê derê yanî ne bi dilê her kesî ye wek wextê mero piçkî ser xwe kar bike yan jî mesela nû jêhatî bê mirov dixwazê wî tiştî ji welatê xwe re bike ne werê cîkî xerîb wî tiştî bike ji ber dinya wisa bû yanî ez sê çar cara hatime girtin ji bo mesalê wek dibê destpêkayê de wextê ku ez Zewicîm, min nema karîbû ji derkevim. Yanî meselê eskeriyê wa ez ji ber wilo derketime ne bi kêfa xwe. Yanî min nedixwest, min dixwest ev karê ku ez li vir dikim min li wir bikiribane ne li vê derê. Lê li mixabin em hatine vê derê û me dest pê kir. Belê. Ez dixwazim tu behsa. Gelekî dengê te nakim, qisûrê efû ke. Mamoste dengê te xweş tê me, dengê te gelekî baş e. Ez dengê te ne, ez pirsê te ne tevî hez dikim ji ber wilo ez hinkî jê fehm dikim û ez diştexilim. Belê. Li Almanya li Almanya tecriba te ya pêşî çawa bû? Dengê min wilo xweş tê te? A temam ji te fehm kir. Belê. Bi rastî ev pirseke gelkî xweş e ji ber ku ez dixwazim wek Şîretekê bidim va xortên ku hatina Ewropa jî ne ji bo min tenê. Destpêkê de wextê ez hatim, yanî xelkê digote min şehda zimanê erebî wê çi karî ji te re bike? Bavêje, yanî te li wir karekî kiriye zimanê erebî wî kî guh bidiye de lê mesele ne ev e. Çaxê ku ez hatime vê derê, ez salekê bê ziman mam, min tiştek nizanîbû. Min piçikî bi îngilîzî bi war diştexilîm ji ber ciyê ku ez lê îngilîzî naştexilin. Lê Hîn wek dibê tiştek di ba min de hebû ku ez vegerim. Min digot ez li vir namênim, ew salê şehda zimanê erebî ez ê çi karî kim? Yanî roja ku ez çêbûme min xwe li ser qelemê dîtiye, min ti karê giran nekiriye. Fe bi dû wê de wextê ku ez çûme cihê dewletê wana û hêdî hêdî min bi xwe ziman pêş xist. Yanî gelek têne vir astengeyê ziman dibînin, yan dibistan ne baş e, yan mamoste ne qenc e, mesele ne ev e. Wextê mirov tiştekî dixê serê xwe de, bixwazê tiştekî bikê wê bigihê wî yê ciyê ku dixwazê. Destpêka ku min xwe elimande ziman, bê dibistan, li ser înternetê, li ser kitêba, kontaka elmana, wan rê divekin. Wextê ku mirov tê çi şehde bi te re bê, wextê tu dibêjê ez mamoste me, li cim dewletê tê nivisandin mamoste. Wan li ser wî rengî kirin mamoste min neşiyan ne karekî wek dibêjê yekî giran yan meselan Dexit li min kirin divêt vî karî bikî. Wana wilo nekir. Fe çilo kirin min ew şehda min î sûrî li vir tedî tê bikê bi almanî û tê jiyênê ji wara heta ku ew jî dişêne sûrî dimêzênin ka rast e ev xort li wir xericiye ya na. Di vî alî de wextê ku tu vika şehda tu çê dikê û zimanê te pêş dikevê tu digihê mesel merhelayek bê yeka dûra bê do tê dûra sêyek tê wextê tu xilas dikê cîk heye li Cima em dibêjin mehkeme li vir dibêjin BAMF. Di navê xwe didê wana ji war dibê ez mamoste me. Yanî wek yê erebî dibê mamosteyê ziman. Wextê tu yê riyadiyat bê meselen tê kar bikê tu bikê yê riyadiyatê. Min pelik kişiyan newê dê wek nûmerekê didin mero dibêje te va rê li pêşiya te vekiriye heger tu bixwazê wek Ez bi elmanî zanîm za ez ê çawa bi kurdî bêjim yanî wek mamoste wek yekî xerîb elman werê li cima bi kurdî ziman bidê bi wî rengî çêdibê. Belê. Yanî rê dane pêşiya min heta ku ez gihame vir dûvre ez hatim ez dibistanê de min kar kir te dît dibistan li vir hene nê dewletê ne xelk tên penaber tên meselen kurd in ereb in efxan in ji gelek bajaran e. Belê mamoste bes dixwazim bipirsim tu çend sal te xwe fêrî zimanê elmanî kir? Ez sala 2016 min dest pê kir. 2016 min dest pê kir hîn ez neçûme dibistanê bajarê ku ez lê piçûçk bû dibistan tê tune bûn. Lê ya ku herî ku em bêjin 2017 min li wir şehde standin û di ji xwe di dawiya 2018 de di meha diha wa dera bû min dest kar kir vêca. Belê. Bilî fêrbûna zimanê Almanî çi astengî hatin pêşiya te? Yanî astengiyê ziman qesda te wala ê. Wekî din, ne astengiyê ziman. Te xwe fêrî zimanê Almanî kir lê wekî din çi astengî hatin pêşiya te destpêkê de? Wek ciwanekî koçber. Belê. Astengiya herî zehmet li vir yek jê xerîbî ye. Ya di dua ew karê ku te li Sûrî kirî tu nikarî li vir berdewam bikî. Elaqatê îctîmaî li vir tune ne. Ew alîkarî, ew xwedîtî ya li Sûrî tune ye. Zehmet e tu zû bi zû fêrî Elmana bibî. Ew jî wek dibê mesela penaber li ber çavê wan ne gelkî wilo wek berê ne. Yanî astengî çi ne? Tu jiyana xwe wek Sûrî nabînî. Li vir tu dibê wek mekînekê, wek aletekê, tu sibehê dirabê tu li karî jê pê de tu li malê rûniştî. Yanî û vêca tu zanî welatê Ewropa ser pelika tê xwedîkirin ne wek Tena xwe bû yan kesî alîkariya te kir di wê demê de? Na. Yanî alîkariya min ya ku li vê dê kirî ew xwediya kar bû. Ya ku wextê ku min destpêkê li cimwa kar kir wek yekî penaber, tedî zû bi zû karê rojeyê nadine te, pîşî wek dibêjin ka wer ez te bibînim. Yanî belkî ez şeş meha li ser saeta ez min kar dikir ne ne kamil bû. Wextê di ciyê min de wextê ku xelk pê hisiyan yekî kurd li dibistanekê te dît vê cel vir ê bi emr mezin hene. Pîrekên li Sûrî nexwendine zehmetiya dibînin xwe li min digirtin. Ê ew xelkê ku bi dû min de dihate medresê cî de ciyê min hilda. Ne bes kurmanc tenê yanî ereb jî dihatin, efxanî jî kêfa wana dihat wek dibê ez yekî wek wa penaber im ez ji wa fêm dikim. Yanî meselen ê elman wextê bi te didê û distênê li ba te xwedî nebûwe nexweşiya te nas nakî. Lê wê xelkê xwe li min digirt ji ber ez bi xwe ji wê derê me yanî ew ew danûstandin ji ber wilo çêdibû. Alîkariya ku bi mir kirî xwediya kar bû wextê dît ku ev qa xelk ji min hez dikin nêzîkî min dibin wê vêca digiha kûdê xwe bi min didît. Belê. Yanî digot meselen ez bi alîkariyê bi penaberar dikim, ez alîkariyê bi dewleta xwe re dikim di riya filan kes re. Diçû ku navê min digot. Belê. Te xwe fêrî zimanê almanî kir û tu di aliyê alîkariya koçberan de penaberan de kar dikî. Ew penaber kî ne? Hem penaberê Sûrî nin yan te behs kir ku hinek Efxan jî hene? A gelek in. Niha meselen cimil dibistanê kî tên di destpêkê de gelek Sûrî bûn ji Kurd û Ereb. Di nav wa de Kurdê Êzîd bûn ê Şingalê. Vê dawiyê Efxan hatin, hinek Rûs in, ew jî yê ku tên vê dê ziman dielmin. Gelek jê niha ji Somal tên, ji Erîtîrya tên û ji Îranê. Yanî ji gelek devera tên, ne bes Sûrî tenê ne. Ê ê ku ez bi wa re kar dikim niha ê penabera re. Belê. Tu ji ber çi tu wekî baştirîn penaberê salê hat hilbijartin ji aliyê hikûmeta Almanî? Ez dixwazim tu hinekî li ser vê mijarê biaxive mamosta Bahoz. Belê ji ber ku wextê ku min di paytextê de kar kiriya vê wîlayetê, ew paytexte te dît bajarkê mezin e lê di Di vê wîlayetê de gelek bajarê dî jî hene. Yanî wek em bê kantoneke pir mezin e wek niha em bê Sûrî kantona Cezîrê ne em bê Dêrik tê de ye, Qamişlo, Amûdê, Hesekê ye. Di vir de jî ez di hemû devera de kar dikim. Yanî wextê ku ez têm dibistanê xelkek tê ziman jêr lazim e ez alîkariyê pê dikim pelkî dadigirim. Wextê yek ji min bajarkî dî telîfonê divekê dibêjê ez Li Sûrî şêx bûm, ez dixwazim ji xwe re met'emekê ava kim lê ez ser dewletê me pere bi mir tune ne. Ji dêla ku ew werê cim min û pera li xwe dênê û zehmetiya bibînê bîkûn destpêka wî ye, ez diçime cimê. Ez mew'id pêr çêdikim li wir û ez diçime wî bajarî pelkî çêdikim. Ji va xelkê penabera em pera nastînin, her sê sala wextê teqyîm çêdibê, dewlet pera didê. Ya mezin û ew li me bela dikê. Yanî ji ber ku di va bajara teva de me alîkarî penaberar kiriye bi taybet di deverê ku kar bikin ji ser hesabê xwe. Yanî heta niha 56 heb wa kar kiriye. Fêrî ziman bûne, me di riya me re vekirine, me alîkarî di riya bengê bi wan kiriye û di riya dewletê re. Belê, ev daxwaza te bû yan hikûmeta Almanî ji te xwest ku nû tu vî karî bike, karekî wek tetewu'î xwebexş tu bike? Na, ne daxwaz, zanê çawa bû, karê min wextê ku ez derbas nebûm, ez pêşî hatime dibistanê. Di dibistanê bi xwe de munezeme jî heye. Ev ya ya alîkariyê bi va penaberar dikin. Wextê goya îdarê ez dîtim ino ev xelka hena ji zimanê min fêm dikin ya ez ji wa fêm dikim ya go tim li min divegerin vêna fehm kir ino ciyê go ez tê de biçûk e ji min re wek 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 mamostekî. Yanî wextê go min hevdû rûniştin li min li min nerî go gerek Tu di cihekî wek dewletê de kar bikê ne mamoste bê hema tu sibehê werê tu dersê bidê filan kes û tu rûnê û tu vegerê malê cihê te ne ev e cihê te ji wilo meztir a vêca wê bi rastî ji bo şixulê wê bû jî yanî ne mesela erê ji min hez dikê lê karê wê re jî baş bû yanî wilo çêbû wextê vêca got ez çûme bajara û ew xelk meselen wê yek werê bajarekî dî ye bîkûn xwediya dewletê ya got Ew xort cimê çê cimê min nas nake ji ber ez ji bajarkî dî me ne lê muqataa yek a. Wê her carekê wê bêje meselen Bahoz wilo kiriye Bahoz ev nav belav dibû. Yanî li cihê dewletê belav dibû heta gihayê herî mezin. Belê, pir baş e tu hat hilbijartin û wek baştirîn penaber. Serkeftin ji bo te û bo karê te mamoste em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvanê xeleka me Bahoz Ibrahîm ji Almanya me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye mamoste Bahoz. Sax be, sax be zor spas. Spas. Em ê ji zimanê almanî em herin mijarekê din, wek me şopandiye hin hîwayetên we hene xêrî zimanê almanî wek saz û muzîkê. Ez dixwazim tu hinekî behs bike. A da ku xelkê li vê dê jî li me guhdar dikin ê ku li cihê ez lê. Belê. Di dibistanê de wextê ku em kar dikin saet heşt heta 4:30 yan ez diçim bajara bi xelkê re dirûnim wê karkî bikin yan wek mamoste el medreseyê dibistanê dimînim. Piştî 4:30 ji ber ku ev dibistana ku ez lê mezin e lê ya xwediya wê li paytextê ye. Ew kilît wek dibê bi min re ye. Li vir em dibê şêf yanî ne wek şêfê met'ama li Sûriyê em dibê yanî mudîr xwediyê wê. Belê. Ez li vir bûme wek xwediyê dibistanê. Derfet bi min re ye ku ez gelek kara bikim yê yê bi taybet ê bi me. Yanî gerek proyekt hebane wek meşrû. Ji bo zaroka ji ber vê mesela korona niha sekiniye yanî wek hîwayet ez çilo dikim piştî karê xwe. Çawa mamoste tu dibêji karin taybet bi we? Wek kurda belê. Wek temamen wek wek ez yekî kurd im yanî 4:30 pê de ev wextê min e ne wextê kar e. Ji mir meselen mesmûh ez herim careke dî medresê vekim ez bê tiştek yanî wek dibê ew bi xwe nabêje mesela wela tê kirê bidê ya tê tişt nabikê. Ez bêje karim ji 4:30 û pê de ez îctîmaata ji çêkim, kurd werin, em meşakilê xwe ji hev dûr bêjin, ziman em wa bielmênin, zarokê çûçik tên, tembûr ji piştî 4:30 û dest pê dikê. Belê. Ji zaroka re. mamosteyan ji mezina jî re hûn wana fêr dikin mozîkê? A mozîk niha ê sazê kî bê tê xwe dielimênê. Yanî li cim min niha hene zarok ne biçûçik in, emrê wana ji 5 sala pê de dest pê dike. Grûpa min ya dî emrê wana 14, 15, 16, 17 ne. Û grûpek hene xort in ew na îca mezin in yanî wek dibêj 30 û banî de ne. Belê hemû kurd in. Ne di nav hev de ne. Ev tev kurdê Qamişlo ne. Gelekî baş e. Aniha tu gelek xebata dike bi zimanî Elmanî û fêrbûna muzîkê. Eger tu li welat bûye te ev qas kar bikirana yan tê bi tenê ser zimanê erebî bana wek mamostê zimanê erebî? Heger ku ez welat bane belkî derfet nebe ez viqa tişta bikim ji ber wek tu bêjê Ez ê mijûl bûbane bi mamosteyê tenê re yanî belkî min wek wek ana mamostak dewra didê xelkê yan jî di medresekê de ye wê derfet mir tune ba ku ez viqa karî bikim yanî wê dilê min bimaba bes min nikarî ku ez bikim. Te behsa derfetê kir mamoste Bahoz, gelo koçberî dikare derfetên kar ji mirovan hema re peyde bike? Li vir yanî ji koçbera re qet Belê. Derfet ji her kesî re vekiriye. Mişkilak me kurmanca heye gelkî mezin e ez pê têşihim heta niha li ser xwe ne kar nakin. Wek min gotî wextê ez destpêkê hatim salekê hîn min digozê vegerme welat ez pê têşiham dihezibî. Xelk heta niha wilo e. Hîn tê hedef nedanîne pêşiya xwe ku li vê derê tiştekî bikin. Yanî belkî miletê Elman bi me re ne alîkar e ji me hez nakin. Lê ne hemû wilo ne. Lê dewlet qanûn yek e. Wext derfet ji tevar vekiriye. Yanî dikarê li vê derê zanîngehê bixwînê, dikarê xwe pêş bixê, dikarê li muzîkê xê, dikarê gelek tişta bikê. Mişkila me ya herî mezin kurmancê me gelkî zor e ku vî vê derfetê wek dibê gorî ereb bêjin firsetê îstiqlal bikin. Li mixabin xortê me yanî gelek ji wana gelek ji wana diçin kar dikin yan li met'emê yan berber in xwendinê pêş nakevin. Bi rastî tiştekî em pê têşihin. Belê, ez ê vê pirsê bikim mamoste Bahoz, bi nerîna te ev ciwanên kurd, ev xortên ku nû hatine li çi digerin? Li kar digerin yan li xwendinê yan li rehetiyê li betaliyê digerin? Tu çawa wana dibîni? Gelek ji wana tên vir nizanim belkî pere însan diguherin. Niha ez ê wek bi nameyekê bêjim mînak piçûk da got ji min fehm bike ez çi dibêjim. Niha wextê ku ez diçim zanîngeha Elmana cihê meselen tev xwendevan in. Belê. Tê 50 xelkê ereb bibînê heta têkî kurd dibînê. Ji ber xortê ereba ê têne vir nadine peypera didin dibê va ez gihame vê derê xelas Sûrî çû ez ê bixwînim. Ê me ne wilo ne ê me gelek ji wa bes ne hemû wilo ne ji bo kes mişa jî fehm nekê lê em bi wek dibê em bilmiyê diştexilin. Gelek ji wana xwe diberdin metaema pera didine hev ji ber ya ê dixwazê bizewcê qelenê wa bihaye yan jî serê wa de ye got vegerê Qamişlo wê xaniya li wir kirê wê xwe li vir jî kêm dike xwe li wir jî kêm dike. Mişkila me di vir de ye ino gelek xelkê me çav hev dikin rastî. Yanî filan kes kar dike seyarayî gelkî xweşik e ma bi çî xwe ji min çêtir e ji seyarekê kirim zê kar dikim. Yanî mîjiyê me di aliyê aliyê kar de ye bêhtir ji aliyê xwendinê. Belê. Ji bo demên pêş de çi projeyên te hene tu dixwazi karekî ji rengekî din tevlî karê xwe bike? Bi rastî ez viqa karî dikim bes ji bo nuqteke tenê ez wextê ku niha ev şehda ku dane min ji ber korona min li hevdu rûneniştine heyva 11 wê hefla gelkî mezin wê çê bibe li vê derê û di destpêkê de wextê tekrîmê bikin. Nuqta ku esasî ez vî karî dikim wextê ku ez giyame wî cî ez dixwazim dengê xwe bigihênime wê dê ku di dibistanê Elmana de wek min li vîdeo ji wer şiyandî ku zimanê kurdî di nav dibistana de çê bibin ji ber zaroka piçûçik wek divê zimanê dayikê destpêkê Elmanî divê bixwînê dûvre Îngilîzî ye yan jî dixwazê bêjê ez ê Rûsî bielmim ya Frensî yan jî yeke dî û ez dixwazim kurdî di nav de hebê. Di vê muqatayê de. Belê. Gelo hûn dikarin çi pêşkêşî Rojava bikin di warê ziman de, warê muzîkê de? Em dengê xwe bikarin li vê derê em tim wilo dikin niha nehê heyva werê ew jî Almana derfet daye gotiya wek dibê tecemû seqafat wê çêbibê. Keçikek saeta wê xwe ji xwe gihand got ev 4-5 salê min li vî bajarî me kes kurmanc nayê. Îsal 5-6 keçik hene li sazê dixin cim meelimîne, dengbêj in, em ê provakê çêkin, em ê herin folklorê xwe yê kurdî, muzîka xwe em ê ji war pêşkêş bikin ji va Almana re. Belê, di bala we de heye vegera welat, eger hûn vegeriyan wê armanc çi bin? Di bala her kesî de heye ku vegerê welat lê kes ji wana nikarê vegerê. Ji ber ku wextê ku niha ev şeş salê min li vir in, zarokê min sibe wê bikevin dibistanê de wê fêrî zimanê elmanî bibin, heger di dilê min de hebe ez vegerim, ez ji ber wan nema karim vegerim. Yanî wek dibê ez ê wa jî biêşênim wextê ez vegerim, gelo ka wê emir li wa derbas bê, wek ana mesela Herb cime çêbûye emir li me derbas bû em hîn diezibin yanî ne mesela min şehdek standiye erê min gelek kar kiriye bi Almanya re û çî kiriye bes hîn jî ez wek Sûrî dixwînim hîn ez dirûnêm ez wa civaka nabînim jê mehrûm im yanî ez hîn tême malê piştî karê xwe ez alîkariyê dikim ya ez muzîkê didim û dîsa bi ser de ez dixwînim yanî gelo heger ez viqatebê li vî welatî bikim û ev zarok ciyê xwe bigirin Dilê min ser welatbêj ez ê çawa vegerim? Gelkî zehmet e. Ez nerîna xwe dibêjim yanî. Bahoz tu wek koçberekî serkeftî tu çi şîreta li xortên ciwan yên berê xwe dane koçberiyê? Tu çi şîreta li wan dike? Şîretê min ji wa re di destpêkê de wextê ji hevdu re nivisandin fêrî zimanê kurdî bibin. Yanî çi kes ku zimanê wî ê kurdî tune bê wek tune ye. Yanî niha wextê ku ez ji xelkê re dinivisênim ez bi erebî nanivisênim, ez ne ji ereba aciz im. Tu çiqasî bielmê zimana tişkî gelkî baş e ku mero ji xelkê fehm bikî. Lê zimanekî min heye ez ê li ser rûnim. Wextê li Sûrî ew derfet nebû ez bikim. Îro li vê derê Dewlet xwe didê ber te ke xanî, ke pere, tu li erdê namênê, ku tu bê şixul bê tu natirsî. Gelo çima tu fêrî zimanê xwe nabî? Yanî li vir gerek zarokê kurmanca fêrî zimanê kurdî bibin, xortê me fêrî zimanê kurdî bibin, zimanê almanî, zanîngehê almanî. Ev her sê tişt wê dengê me bigihênin dinyayê, wê me di nav xelkê de bidin xuyakirin, wê ciyê me çêkin. Însan bê xwendin nikarê dengê xwe bigihênê derekê. Ez bi hêvî me çi kesê li vê derê 14 salî, 15 salî yê ku ji welat hatî fêrî zimanê almanî bibin û di ber re zimanê xwe yê dayikê bixwênin. Yanî ev her du tişt, xwendin, şehde, însan pêş dixê navê welatê xwe derdixê. Belê. Gotinik te hebe. Ji ber ez karim tişkî dî ji te re bêjim. Belê fermo. Eger tu derfetê bidê min ev kesê ku ez bi war kar dikim gelek ji wa ji Rûsya ne, ji Okranya ne, ew dibînin wextê ez bi war diştexilim xwe dibînin tebîeta wa wek a me ye ne wek a Ewropya ye. Gelekî ji kurmanca hez dikin. Ji ber wextê ku ez nexwînim û ez negihême va kesa û ez ji war nebêjim ez kurd im û ez koçber bûm li wir jî û ez bê welat im gelo wê çilo zanibê kurmanc çawa ne? Belê. Gotinik te hebe mamoste Bahoz em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina me ez dixwazim spasîkê ji bavê xwe re bişiyênim û ji dayika xwe re ev keda ku ez giyamê de keda bavê min û ciya min e mamosteyê riyadiyat e bavê min 16 sala li Siûdiyê maye ciya min em xwedî kirine ez gelek silavê xwe ji wan dişiyênim hîn li welat in ev keda ku ez giyamê bi keda bavê min e û bi keda ciya min e ez tême destê wa û rêya wa ez spasiya we jî dikim. Li ser vê derfeta ku we dayî me ku me dengê xwe hîn giyand riya we re, hêvîdar im ku me tiştekî baş gotibê. Gelek spas ji bo te mamoste Bahoz ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Sax bî, sax bî spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim mamostê zimanê Elmanî Bahoz Brahîm ku ji Elmanya ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî ya ser û avan. Heta carek din çarşemek din bimîn kêf û xweşî.